Demos aquela bonita salva de palmas. De ka em xêrhatina Xwedan bikin di nav me de. Dildarên min, yek ji wan tiştê gelekî girîng ê ku gereka em fêr bibin ser Xwedan ew e ku ew gelekî ji me hez dike. Û piştî ku em fêr bûn ku ew ji me hez dike, gereka em fêm bikin ku ew çawa ji me hez dike. Û bi navgêniya rêberiya ku diyarî me dike bi şîretên xwe û yek ji wan şîretên girîng tê girêdan bi fikrê me ve û ez dixwazim ku vî tiştî fêr bibim di pirtûkên pîroz de dildarê min qenc bibîsin. Hemû babetên me gelekî girîng in. Ji ber ku Xudan dixwaze ku fikrê me veke û ji me re tiştekî girîng bêje. Ew dibe cihê hemû karên me û aniha herin nameya Filipiyan beşa çara û ka em bibîsin bê ayeta 80 çi dibêje. Welhasil ya birano çi rûmetên rastî, birêzî, rasteqînî, pak, xweşik û dilovanî hebe. Çi rûmetên liyaqî pesnahiyê û bi û bi xwepakî hebe wê bifikirin. Xudan her tim bi me şa dibe û ji me re diyar dike tiştê ku ji me dixwaze û ew her tim rêberiya me dike. Divê ku em bi rengekî qenc bifikirin. Lewma hege tu ew cûreyên mirova bi ê ku her tim difikirin ku tiştê siba yê zehmettir bin, Wê demê dema ku tu bigihî dawiya jiyana xwe, dibe ku tu jiyana xwe temam bikî û hîn tu li ser kursiyekî ku dilivî û heke tu zewacî, heke tu zewicî, tê di meha di duwa de tê xwe tê tê xwe qut bikî. Ji ber ku bûyer sernakevin û tu tiştekî wilo li dora jiyana xwe çêdikî ji xerabiyê ê ku wê bihêlin ev tişt çêbibin. Em di î vê rojê de me digot qey em ê di demekî ji dema de em ê di paşerojê de bin û siba tiştê ku îro em pê difikirin em ê di siba de bin. Helbet na! Awayeke dî tune ye ku em jiyana xwe biguherin bi fikrên qenc. Ew kar tenê rihê pîroz dikare çêbike bi navgîniya wîladeta nû. Helbet ew ji nû vire me diafirînê û lê em dikarin karê jiyana xwe biguherînin bi nûkirina fêmkirina xwe. Dema ku me dest bi fêmkirinê kir bi rengê ku Xweda dixwazî em pê bifikirin, heger Xweda got metirse, naxwe wê demê ez natirsim. Heger rewş bû bi tirs, ez natirsim, ez ê berdewam bikim bi ewlehiyê bi Xwedê ji ber ku Xwedê soz da. Wî soz da. Dema got, Mafê me heye ku em navê Îsa bi kar bînin û her tiştê ku em bi vî navî bixwazin wê ji me re bê dayîn. Wê demê ne xem e ku rewş çi ye, ez ê pirs bikim, ez ê rêberiyê di Kitêba Pîroz de bixwazim, ez ê tiştekî ji Xwedê bixwazim, Xwedayê bi min re biaxife û ez ê serkeftinê ragihînim û pîroziya xwe pêk bînim. Gerek e em karîbin tehekumê bi fikrên xwe bikin, em ne dîlê wê ne. Em nikarin bihêlin ku fikrê me yê taybet me bibin cûreyekî şaştiyê. Em nikarin bi rengekî xerab bifikirin. Em nikarin bi fikrên xerab bifikirin. Fikrên kuştinê û fikrên nehezkirinê na. Gerek e em tehekumê bi wana bikin. Ew ne ew mirovê ê ku em hatine bangkirin ku em bi Xweda re bin. Heke min negirt ê Îblîs ev vî tiştî bike û berî ku tu fêm bike ku çêbû fikrê te yê tije bê ji fikrên xerab û tê li pişt li pişt tariyê bê, tê dîlek bê. Lewma gereke her tim em li gor gotina Xwedê bifikirin. Dema ku gotina Xweda deriyekî taybet vedike, ev deriyê hanê dişibê riyeka zû ku derdikeve esmana û tije ji pîroziyan ji jiyana me re. Rengê xerab ji fikiran wê hertim deriyekî ji min re veke û yê şerxwaz ku wê bigerê da ku kesekî perîşan daqurtînê. Destpêkê ew bizirekê diçînê, bizireke xerabî, bizireke nehezkirinê, bizireke şaştî û em dest bi fikirekî dikin bi fikrên ne serrast. Em ê dest bi dûdiliyê bikin. Em ê tiştine gelekî xerab pê bifikirin. Hayê we ji we hebe ji ber ku fikrê we fikrên tune ne pê difikirê. Ew çi ne ew tiştê henê? Yanî hûn ê gelekî dewlemend bin di jiyanê de an jî hûn ê feqîr bin. Dibe ku hûn aqilê xwe winda bikin. Ev tev de ji fikrên we ne. Tenê fikrên ku li ser gotina Xwedê disekinê bifikirin. Bifikirin ku ka kitêb dibêje çi di jiyana we de. Ev e ya ku Xweda dibêje, ez pê bawer dikim û her tim her tiştê ku ne pak e di jiyana xwe de ez qebûl nakim û ez rê nadim Îblîs ku bi fikrê min bilîzê û wê demê hûn ê serkeftî bin di jiyanê de. Di Zebûran de, Zebûra 33an, Lê belê çavên Xudan li ser kesên ku ji wî ditirsin, li ser yên ku hêviya xwe bi xêra wî ve girê danaye. Bi vî awayî wan ji mirinê ve xelas dike bona ku bona di xalayeyê de bijîn alîkariyê ji wan re dike. Ya Xudan min bibûre, hêzê bide min ku ez vî tiştî careke dî binekim. Û dema ku tu dizanî ku Xweda dixwaze te tiştekî bikê, bike û diyar bike ku tu ji Xwedê ditirsê, roj derbas dibin û Îblîs ti carî nasekinê ser kar. Mirovin hene bawer nakin, heta jî bawer nakin ku Îblîs heye. Çi? Vê çîrokê bibîsin. Di rojeke bêdeng de tu li ser îşara ya şarayê disekinê, ser Çirayê sor û hinek berguha te ji te didizin. Ew qetek cam didêne ser sînga te an hinek an çekekê didêne ser sînga te û dibêje te dibê ka bide min. Çima ya xwedan hayem jê tune bû. Gereke min pencera xwe girtiba. Hinek dibêjin qey dijmin ne li derve ye ji bo ku me bindest bike lê ew her tim bizrên xerab dike mirovan de, mirovên ku li dûrî xweda dijîn û çavên xweda nikarê ku Şivantiya jiyana wa bike, ew nikarin dengê wan duayê wa bibîsin ji ber ku ew ji Xweda natirsin. Bi rengine dî ew bi temametî ji Xweda ve cuda ne. Lê belê çavên Xwedan li serî kesên ku ji wî ditirsin, li ser yên ku hêviya xwe bi xêra wî ve girêdane. Tu bi got, dema ku tu gotina xwe bi Xwedê ve girê didî, tu tişekî qenc dikî. Dema ku tu karekî dikî û tu dest bi dewlemendiyê dikî, la tu lê di hundirû de tu dest bi fikrên xerab, tu dest bi wan dikî. Dibe ku ew fikrên xerab ser Kulfetê te bê, tu pê re ne şayî, tu dixwazî ku tiştek çêbibe ji bo ku tu azad bê, ji bo ku tu careke din bizewicê an tu bi fikrên xerab didifikirî. Fikrên xerab li ba te hene, tu dest bi van fikrê xerab dikî ku tu wa dilê xwe de dihêlî û wê wê berê wê çi bê? Dijmin bi wan fikrê te yî xerab dizanê yê alîkariya te bikê. Kesek destê te nagirê, tê aniha bi Îblîs re mezin bibê. Lê berî ku tu vêya zanîbê, tê bi ser rûçkê xwe de bikevî. Tê karekî bijîşkî bistînê ku wê wê hadisek te re çêbibê, wê xiyanetek te re çêbibê, tu şaştiyeke mezin dikê. Lewma haye te jê hebe ku çavê Xwedan her tim li ser wan kesê ku çavê ê ku jê ditirsin. Nesekine ji ser tirsbûna Xwedê. Ev demî qenc e got ji Xweda bitirsê. Heger boyer xerab in, dest pê bike berdewam bike ku tu li benda Xwedê bê û li dilovaniya Xwedê mezin bigere. Gelek cara Xweda rê didê ku em bên tecrûbekirin. Wek ku Îsa ji Butros re got, Îblîs ji Xweda xwest ku we belav bike wek ku bi genim dikin. Ewana ew dixwaz dixwest ew dixwaze ku te wek genim belav bike. Ji ber dibêjin bijîşk siwarê çima Xweda rê da wilo? Gelek cara ji ber ku ew dixwaze em mezin bibin. Bê wêna em ê her tim bimînin piçûçik di baweriyê de. Dema ku hûn li ber astengiyekê disekinin, heger tu ji Xwedê de ditirsê, wê demê berdewam bike bi baweriyê bi Xwedê û li gor gotina Xwedê derbas bike jiyana xwe. Ne wek wa kesê ku ji Xwedê natirsin bike. Anha gereke tu li benda dilovaniya Xwedayî bî. Lê bijîşk Suarez tecribe gelekî zor e. Çawa Xwedê dikarê ku rê bidê vî tiştî? Îsa jî hat ceribandin bi her cureyê ceribandinê. Xweda bi Rihê Pîroz Îsa ber Îsa ajot. Piştî ku wîna ajote çolê, li wê di Kitêba Pîroz de hate nivîsandin ku li wê derê jî şerxwaz hate ceribandin. Ew. Ne kurê dayika xwe yê biçûçik bû ê de ê delalî bû. Na, dên hebû, dên hene bi rastî zarokên xwe bi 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 meşrûbê wana dişon. Ew wila ne qenc e. Ew naxwazin ku zarokên we gemar bin, lê qenc e ku zarok bi axî bilîzin û xwezayî bin da ku bedena we hêza wê hebê. Û heke şehwet kete dilê te de, çavê Xwedê li ser te ye, ew ê rêberiya te bike. Gerek e tu berdewam bikê bi tirsa wî, ji ber ku çavê Xwedê li ser jiyana te ye. Ew rê nadê te ku tu zêdeyî taqeta xwe bê ceribandin û li kêlek wê tecribeyê ew ê çareseriyê bidê te ji bo ku tu baz dê, lê li benda dilovaniya Xwedê be. Ez naşkim, ez ê di vê tecribeyê de derbas bibim û serê min bilind e. Wê çi çêbibe? Bi vî awayî wan ji mirinê ve xelas dike. Mirin ew xwezaya Îblîs e. Tiştek jê çêtir tune ye ku hûn ji Xwedê bitirsin. Ji ber ku Xwedê yê nefsa we xelas bibe, bike ji hemû êrîşên Îblîs. Ji ber ku heke we rê da Îblîs, ew ê we bişkînê bi temametî. Mirovin hene yê ku bi temametî di jiyana xwe de şikestin. Çawa? Ji ber ku xwezaya Îblîs wana pêça bû û Xweda bi çavê xwe temaşe dike. Dema ku tu ji Xweda bitirsî, tu li benda dilovaniya wî bî, ew ê xwezaya şerxwaz bisekinînê û nehêlê ku bi jiyana we bilîzê û bixapînê. Bi rastî dildarno Xweda wisa dike ji bo ku we biparêzê, ji bo ku hûn neşikin. Û zêdetir heye. Bona di xelayê de bijîn alîkariyê ji wan re dike. Tenduristiyê didê we. Xwedayê we bihêlê hûn bi xêr û xweşî bimînin. Hemû yê ku li hewîrdora we dibe ku bişkin lê hûn xerabî nagihê we. Ev e daxwaza Xwedî ji bo jiyana we. Xweda ji we dixwaze ku hûn navê wî bitirsin. Hûn ji wî bitirsin. Ne xema hûn li ku ne, heke hûn li kar in an hûn rêwî ne, heke hûn li mal in, ne xema hûn li ku derê ne. Her tim rêz û hurmeta gotina Xwedê bikin di jiyana xwe de. Ji ber ku dema hûn rêz û hurmeta gotina Xwedê dikin, hêza Xwedan dest bi kar dike û we bi zêdebûn pîroz dike. Heke hûn ji Xwedê netirsin, hûn dikarin endamê zêde di dêrê de hûn muxlis in, lê di kûrahiyê de heke hûn di Xwedê îhtîram nakin, wê demê şerxwazê karî bê ku we bixapînê bi ruhê mirinê û di dema birçîbûnê de hûn ê birçî bibin û dema ku nexweşî li dijî we were hûn ê bikevin. Dema ku Îblîs tê ji bo ku we bixapînê hûn ê bi tengasîne mezin derbas bibin. Dema ku we tecrîbê de we dikê tecrîbê de di şaştiyê de hûn ê hûn ê hûn ê goştekî hêsan bin jê re. Rica dikim çavê xwe bigirin. Gelek spas ji te re ya Xudan. Em fêr dibin ku çawa em xebata te bikin. Em aniha ji te dipirsin ku dilovaniya xwe bidê me. Careke din ya Xudan em radigihînin ku em şagirt in di dibistana Rihê Pîroz de. Ew tenê ye ku dikarê me fêr bike gotina te. Ya Xudan, me hînî gotina xwe bike. Gereke em pîrozî bin bi navê Xudan Îsa. Amîn. Û aniha dildarno ez ê dua bikim ji bo we. Ez dixwazim ku dua bikim ji bo van teva ê ku li vê derê ne û dinalin ji astengiyên di pişta xwe de. Dema ku ez bi rêberiya Xwedan dihesim, bi rastî ew na bi hêzeke mezin min bi kar tînê û ez çêrî mişkilana mezin dibim. Bijîşkwarêz astengiyên mezin hene ji min re. Carna ew êş Endam ne di bedena min de gelekî tê şînê. Çend ji we ev êşê wa hene? Gelek hene mirov ê go ez ê ji bo wana dua bikim bi navê Xudan Îsa. Xwedê dev ji me bernadê. Xwedê dev ji sozê xwe bernadê ji me re. Ez ê ji Xweda bixwazim go werê û dest bidê movkên pişta we. Ez ê bi navê Xudan Îsa bixwazim. Ew ê dest bidê we. Ew ti carî naşkê. Hege we gotina wî pêk anî ew ê dest bidê we. Gereke hûn bawer bikin bi hêza wî. Heger we bawer nekir wê demê yê tiştek çênebê. Di roja hukimdariyê de yê diyar bikê ku çawa movkê pişta we dest dayê û çawa şefa kir. Mirovin hene wê tecîl dike. Na, ev e dema te gereke ku tu pîroziyê bistînî. Û di dema ku ez dibêjim ji te re û ez ê vê piştî duayên me jî bêjim, tiştê ku tu nikarîbû bikê bike. Ew ên ku baweriya we heye ew di destê Îsa de ne. Xwedê kar nake heke tu destê Îblîs de bê. Xweda tenê di ku tu destê Îsa de yî wê bike. Bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Ez li vir im ji bo ji te bixwazim ya Xwedan, ku tu dakevê û tu hêza xwe têkê va desta de. Ya Xwedan tu wa tije bikê, tu destê wa tije bikê bi hêza xwe, hêzeke ji bo şefa bikê, ji bo azad bikê û ji bo ku mucîzet û ayeta çêbikê, hêzekê ji bo hemû karên Îblîs biseknînê bi navê Xwedan Îsa. Emîn. Ka li min binerin ji kerema xwe, destê xwe dênin vê derê. Destê xwe didin ser qirka xwe an ser pişta xwe. Serê xwe daxînin û çavê xwe bigirin. Ev e şerekî mezin e. Ez ba dixwazim hûn bi navê Xwedan Îsa Mesîh bawer bikin hûn bêjin ya Xwedan em qebûl nakin û em rê nadin ji ti nexweşiyê re di movkê piştê de an di kîja endamê bedena me de. Dûr keve nexweşî anha bi navê Xwedan Îsa. Hey bav, ez disekinim di hebûna tey pîroz de, bi navê vî civatê tevî ê ku bi astengiya di movkê pişta xwe de dihesin û bi navê yê ku li me temaşe dikin û li me dibîsin li hemû aliyê cîhanê. Ew dinalin ji gelek nexweşiyê, ew dinalin ji movkên pişta an îltîhabê di nav pişta xwe de, di nav hestiyan de, Ew dinalin ji sistbûna hestiya de rihên ji hevdeketî, ne xema ku astengî çi ye ya Xwedan, lê ez ji te dixwazim aniha bi agirê xwe tu dakevê û tu dest bidê wa ji serê wa heya binî lingê wa, dest bide bedena wa tevî her nexweşiyekê bişewitîne, her tiştî têke ciyê wê de ya Xwedan, ez ê reydariya ku te daye min, ez ê bi kar bînim bi navê Xwedan Îsa di vê demê de û bi navê Xwedan Îsa Mesîh ez her nexweşiyekê berdidim aniha dûr here û venegere bi navê Xwedan Îsa. Em navê te pîroz dikin ya Xwedan. Em bawer dikin bi te. Destê xwe bilind bikin dildarno. Şikir bikin ji Xweda re. Tiştê ku we nikarîbû hûn bikin anha bikin. Xweda xin jêr, Xweda xin jêr, xwe rakin jor. An gereke hûn pîroziya xwe anha bistînin an hûn şefa nabin. Nesekinin, ez dikarim kenê we bibînim. Ji min re bêjin dostê min. Ma hûn şefa bûn an na? Çiqas in ê ku şefa bûn? Destê xwe bilind bikin. Li min binerin, li vê tiştê xweşik binerin. Ya Îsa, li ser zêdetir notet sedî re şefa bûn. Ya çiqasî mezinbûneke, çiqasî pîroziyeke mezin em te pîroz dikin û em navê te pîroz dikin. Spas ji te re ji bo hemû pîroziyên te di jiyana me de. Em dua dikin ya Xwedan di vê demê de bi dilên memnûn ji te. Me dît ku çawa zêdeyî notet sedî te destê xwe bilind kirin û ew dibêjin ku ew şefa bûne. Ya Xwedan em li vê derê disekinin di hebûna te yî newaze de, ne ji bo em ji bo wan ê ku hîn sekinîne dua bikin, lê ji bo hemû ê ku di vê civatê de ne an li kîja cîhan aliyê cîhanê ne û me temaşe dikin. Ya Xwedan hêza xwe bişîne di vê demê de. Destê xwe dirêj bike ji bo şefa bike, ji bo şefa bike serê we heya binê lingê we. Dest pê bike û kar bike di hundirê wa de û ez aniha baweriya xwe bi baweriya wan ve dikim yek û bi navê Xwedan Îsa ez şer dikim di vê şerê rawanî de û ez dibêjim hey Îblîs ew dem hat. Dûr here û venegere. Ev emrek ez didime te bi navê Xudan Îsa. Ji dev vê jinê û vê mêrê berde, jiyana wa berde, bedena wa berde. Dûr here di vê demê de û qet venegere. Dûr here bi hemû astengiyên xwe û nalînên xwe re. Dûr here bi hemû nexweşiyên xwe re, bi hemû astengiya bi navê Xudan Îsa Mesîh.